ساڵا 2020 بێڕێدانەکە گرنگ دەست پێ کرد و لە ڕۆژە سەی کانادۆیە قاسم سولەیمانی فەرماندەی فەیلقا قودسیا سوپای پازارên ئیرانê û Ebu Mehdi Muhandes cêgirê serokê desta heşta şabî lê nêzik firoxxaneya Bexda şilaya firokeyên Amerîka ve hatine kuştin. Piştî maweyekî kurt Donald Trump serokê Amerîka bi fermî serkeftin û berpirsatiya welatê xwe ji kuştina wan ragihand. û bi encamdana Kongreya Rojnamavaniyê Trump êdî behs li ser wê çendê nemek kakê Qasım Suleymanî kuştiye. Ji ber wê çendê jî Îranê wekû karvedan lê dijî kuştina wî dest bi mûşekbarankirina bi gehên serbaziyên Amerîka li Iraqê û Herêma Kurdistanê kirin. Belê ji bilî birîndarbûna çend serbazakan û çend ziyanên madî çi tiştekê dî nebû. Vê rêdanê jî çendîn karvedan bedîvxwara Îran û peywendiyên Îranê û Amerîkayê xistine qonaqeka dîda. Şilayekî dî jî ve birînên Iraqê Kûrt lêkirin bi corekî rastewxû yan nerastewxû axa Iraqê kire gorapana milmilanê û şerê Tehran û Washington. Êk ji wan karvedanên Amerîka torekirî biryara Parlemanê Iraqê bû ewa taybet bi derêxistina hêzên Amerîka ji Iraqê. Belê ew biryar nebû egerê vekişana hêzên Amerîka bi tenê karvedanek bû bi fişarên Îranê hatbû encamdan. Li dîvzanyariyên dezgehê hewalgeriyê Amerîka jî Qasım Suleymanî planên dirêjxayan bû hêrişkirinê li ser balyozxaneya Amerîka û berjewendiyên wî welatî li Rojhelada Navaraz danabûn. û hêrişên milîşatan bû ser balyozxaneya Amerîka plana Qasım Suleymanî piştrast dikin. Li demê Suleymanî hatiye kuştin Îranê soz da tola xwe ji Amerîka veket. Belê piştî wê rêdanê hêç toleyek ji Amerîka venekir û birînên kuştina Qasım Suleymanî sax nekirin. Bi tenê navbinafê Îranê birêka milîşatan xwe yên Şîa li Iraqê hêrişî li ser balyozxaneya Amerîka dikirin. Herçende ev jî matirsiyê bû Amerîka dirûst diket belê bi hîç rengekî ev ew solanîne ya raberê bilindê Komara İslamiya Îranê behs kirî. û di êkem sla roja kuştina Qasım Suleymanî fermandê Feyleqa Quds û Ebu Mehdi Muhandes cêgirê serokê desta heşta şabî. Hêzên Emnahê Iraqê bi awayekî berfireh li nava bajêrê Bexda belav bûye ji bo rêgirîkirinê li her pêşhatekî. Ji ber ku biryar bû ev xwenîşandanek li Bexda bihête kirin û hêzên Emnahiyê bi awayekî berfireh li nava bajêrê belav bûne û deh rêyên serekî li her du rexên kerxwara safe dayexistîne. Dêgelborîna salekê bi ser kuştina Qasım Suleymanî û Ebu Mehdi Muhandes. Şivêdî langirên heşta şabî bi ser avahiyên dervey firîngeha nîvdewletiya Bexdada girtin û dîmenên wê bi serdagirtinê li torên civakî belav kirin. Ji layê xwe ji ve Muqtedes Sedr Serokê Rewta Sedr hoşdarî de ji her hêrişekê bû sernînerên welatan li Iraqê û di beyanekê de ragihand ku hindek hêz û welat bi zavetgehên Iraqê bigihîne nav aloziyên emnahî û serbazî de û ev jî bi çi awayan cihê qebîlkirinê nîne.